HDP kuj partiya çep akes dikeve elbijartinan l'Istanbulê bi girseyê ofîsên xwe yên elbijartinê vedike. Her wa HDP listeya namzetên xwe yên parlamenteriyê jî eşkere kir. Partiya çep akes ji bo 81 bajaran listeya 60 namzetên xwe yên parlamenteriyê. Pêşkêşî Lijneya Bilind a hilbijartinê yesekê kirin. Parlamento seçimlerinde adresimiz Yeşil Sol'dur sevgili arkadaşlarım. Parlamenterên HDP didin zanîn ku ew lîsteya xwe li gorî rihê heyama nû amade kirine. Yeni dönem bir mücadelenin kanalları... Wê di siyasetê de deriyên nû vebin. Lê ev yek bes bi hilbijartina pêkan nîne. Helbet hilbijartin girîng e lewra wê ji bo heyama nû bibe qonaxek. Lêya ku aştî û azadî û demokrasiyê bîne vî welatî tekoşîna me ye. Niha vekirina biroya me ya jinan heye. Wek heviya jin û mêran jî wê di encama tekoşîna me de çê bibe. Di lîsteyê de hevserok û hevberdevkên Partiya Çep Akesk, HDP, HDK, DTK û DBP di rêzên ewil da cî girtin. Hevseroka HDP Pervîn Buldan li Wanê û hevserok Metat Sancar jî li Rihayê bûn namzet. Serkevin, barış çê bibe, serokê me bêberdan, Selahattin Demirtaş, bütün hepsiyek ser siyasiyek bên berdan dixwazin. Em demokrasî dixwazin, em vicdanî dixwazin, însanekî ku qetlemê neke wan însana dixwazin. Yani qetlemê em naxwazin, barişê dixwazin, edaletê dixwazin. Yani îro serok Demirtaş hundir dane cezayê çi ye? Hevberdevkê Kongreya Demokratîk a Gelan Cengiz Çiçek û hevberdevka Partiya Çep Akes Çiğdem Kılıçgün ji Stenbolê bûn namzet. Alîgirên HDP ji navê namzetan wê de tir giringî didin bernameya partiya xwe. Milletvekilî adayê me xwedê hez ke em wê dixwazin, xwastina me tek ew e ji milletê xwe nas ket ji bo demokratî ji bo heq hiqûqê însanê me. Kontenjanên ji bo tifaqa bi çepên Tirk ra tifaqa Kedû Azadî. Tifaqa bi partî û hereketên Kurd ra tifaqa azadî û demokrasiyê ya Kurd û partiyên PKK'yên HDP jî diyar bûn. Serokê Partiya Komünîst a Kurdistanê Sinan Çîftîrek li Wanê. Serokê Partiya İnsan û Azadiyê Piya Mehmet Kamaç jî ji Amedê wek namzet hatin nîşandan. Li bajarê Stenbolê ku derdora 5 milyon Kurd lê dijîn, HDP di hilbijartinên 2018 da 12 parlamenter bi dest xistibû. Stenbol ji sê heremên hilbijartinê pêk tê û hejmara parlamenteran jî 98 e. HDP jî li Stenbolê piştî AK Partî û CHP di rêza sêyem de cî digire. Omer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.